Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Xweda hez ke di dersa me ya tefsîrê de em ê îro dest bi tefsîra sûrekî nû bikin. Sûrê ku îro em dest bi tefsîra wî bikin sûrê Şems e. Ev sûrê han di Quranê de di rêzê de sûrê 91 ye lê belê di rêza nuzûlê de sûrê 26 e. Ev sûrê hanekê her wekî sûrê Mekkeyê dî ê ku Mekkî ne, ji uslûba wê jî tê fêhmê ku ev sûrê han jî sûrekî Mekkî ye. Û di wan zemanê destpêka wehyê de, destpêka pêxembertiya pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de di wan demê ewil de nazil bûye. Malûm e ev dem ew zeman jî ew zemanê ku tadeyî û zulm û zordestiya muşrika ku zehf zêde bûbû li ser pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ew zeman e. Jimara ayetên vî sûrê hanekê 15 in. Û her wekî me got navê vî sûrê hanekê sûrê Şems e, ji ber ku di ayeta ewil de kelîma pêvika şemsê derbas dibe, şemsî her wekî tê zanîn mana wê tav e, roj e. Ev sûrê hanekê behsa çi dike, em ê çi bibînin di vî sûrê han de? Ev sûrê hanekê behsa qencî û neqenciyê dike. Ferqa navbeyna qencî û neqenciyê çi ye û ewan însanê qenc û însanê xerab û ji te re bêjim ferqa we çi ye? Însanê xerabiyê bike ew ê çi bibîne, neqenciyê bike ew ê çi bibîne? Ev sûrê hanekê dema em meyzênin du qism in. Ev sûrê temamî ji serî heta ayeta deha behsa mijarekî tiştekî dike û ji 11 heta dawiya wê jî behsa tiştekî dî dike. Di serî de Rabbê alemê sond dixwe bi tavê, bi heyvê, bi şev û bi rojê, bi erdê, bi asîmana û bi însan behsa van dike û Rabbê alemê dibêje ev nakê ji te re bêjime şev û roj, em bêjin erd û asîman çawa ku ne weke hev in, yanî însan jî ne weke hev in. Ya diduwa Rabbê alemê di van her deh ayetê ewil de Rabbê alemê behs dike ji me re ku Rabbê alemê em bêjin însan xulq kiriye û hinek xusûsiyet jî dane însana. Em bêjin ev însanê hanekî wilo em bêjin ma çê kiriye wisa serberdayî neberdaye. Rabbê alemê ew zanebûn, ew fêm, ew aqil daye ku qenciyê, başiyê, xirabiyê û neqenciyê ji hevdû veqetîne. Û dîsa di van her deh ayetê ewil de qismê ewil de Rabbê alemê yanî ew îrade û qerara ku însan dayê de ku ew ê ji te re bêjim yanî çawa xwe ji xerabiyê dûr bike û qenciyê bike behsa wê dike û dawiya wê de jî eger qenciyê bike ew ê bigihîje felahiyê, xerabiyê jî bike ew ê here xusranê. Wan her deh ayetê ewil de Rabbê alemê behsa van mijara dike. Qismê diduwa de jî Rabbê alemê ji bo ev însanê han fêm bikin. Malûm e yanî Rabbê alemê di di tarîxê de çi pêxemberê ku şandine, wehya ku şandine bi zimanê wa şandiye û pêxemberek ji nav wan ji wa re neqandiye. Ji bo xatirê em bêjin xweş fêm bikin. Û uslûba wehyê jî uslûba wan însanê ku xeber didin. Bi çi zimanî xeber didin yanî jê fêm dikin. Yanî ti carî em şahid nebûne di tarîxa Îslamê de ku hinek hinek hatine cem pêxemberê me aleyhîsselam ku gotibin jê re ey Muhammed ev çi tişt çi dibêjî em ji te fehm nakin ev çi zimanî di xeber didî. Yanî Rabbê alemê bi uslûba wan bi we re xeber daye. Û dîsa uslûbeke Quranê jî. Her kesekî li gora zanîna xwe ji Quranê jî îstîfade kiriye, feyde dîtiye. Ferz kim şivan bi qederê şivantiya xwe jê îstîfade girtiye. Însanê alim bi alimtiya xwe. Yanî her kesê ku ew Quran xwendiye jê îstîfade kiriye. Îca malûm e ê ku îman anîne, mesela em bêjin yanî ew wehî qebûl kirine bûne mu'min, însanê mu'min bûne Îmana wan zêde bûye, kamil bûye. Ji xwe însanê ehmaq jî, cahil jî bi wî şeklî mane, ew wehî ji xwe re qebûl nekirine. Êdî Rebbê Alemê di vî qismê di dua de, wan her pênc ayetê dawî de jî, Rebbê Alemê ji bo xatirê ku ev muşrikê Mekkê fêm bikin ka qencî û xerabî çi ye, însanê ku qenciyê bikin, xerabiyê bikin ew herine ku dirê, ji bo xatirê Em bêjin fêm bikin, Rebbê Alemê mînakekî, mîsalekî dide wan, ev mîsala han jî mîsala qewmê Salih pêxember aleyhîsselam, qewmê Semûd e. Ku Rebbê Alemê yanî her wekî wan miletê berê ku Rebbê Alemê ji qewmê Semûd re jî pêxemberek şand, Salih ala nebîna we aleyhîsselam şand û bi vî şekilî ji wan re wehî şand, Lê belê Rebbê Alemê dema ku ev wehyê hanekê wanekê re şand evan însanê hanekê em bêjin gotinê pêxemberê xwe nekirin guh nedana wehyê. Yanî evan însanê ham yanî dijminantiya Salih pêxember kirin û Salih pêxember darewandin haşa û jê jê re jê mucîze xwestin ku eger tu pêxemberî ka ji me re mucîzekê nîşan bide. Înşallah di pêş de em ê bêjin Rebbê Alemê mucîze nîşanê wanakê da, ji wan re devehek şand û neqencê vî qewmê han jî ev deveha Salih aleyhîsselam ku ji wan re anî deveha ku Xwedê ji wan re şandibû ew deveh kuştin û Rebbê Alemê ji ev qewmê hayî nankor bi vî şeklî wan helak kir. Îdî çima xisûsen Rebbê Alemê behsa qewmê Semûd kir û di vir de jî mesela Rebbê Alemê yanî dema ku ev qissa han ji muşrikê Mekkê re got, negote ey muşrikê Mekkê û ji te re bêjim yanî eger ku hûn Weke biya pêxember nekin hûn jî bine weke wana kê ez ê we jî helak bim. Tiştekî wisa negot Rebbî Alem. Bi tenê ji wan re mînak anî, mîsal anî. Yanî yanî ji wan re ew got ku kam bêje Semûd ev kir. Mana wê çi ye? Yanî we jî win jî vê dikin. Wan jî ev kirin. Tiştê ku vêga win dikin û Semûd. Ez behs Rebî Elî behsa wan kir got Semûd ev û ev û ev kir. Lê belê negot ez ê we jî weke wan helak bikim. Kurtayî ji wan re mînakek anî. Ev mînaka hanekê wa tehdîd jî nekir got qewmê Semûd wisa kiriye. Wilo kirin me wa helak kir. Yanî her wekî bêje win jî wiha dikin. Û çima qewmê Semûd? Malûm e gelek pêxember hene. Xisûsen Rebbê Alemê çima behsa qewmê Semûd kir ji wan re? Ji ber ku ev bûyera ha qewmê Semûd, ev bûyera ku hatiye serê wan e kê, evan însan li wê herema Erebîstanê her kesekî zanibû. Xisûsen jî muşrikê Mekkê. Yani ev nakê li Hîcazê, li bakurê Hîcazê bajarek heye Medyen, heremek li wê dirê ye. Ev nakê di navbera Şam û Mekkê de ye. Hê wî zemanî bi xwe jî yanî ew em bêjin ew ew kê we eserê wan e kê ku helak bûbûn hê wî zemanî jî Li wê dirê em bêjin hebûn. Îdî evan însanê hanekê gumana wan derheqê qewmê Semûd Semûd de hebû, zanîbûn. Yanî ji wan re ev mesela hanekê ne xerîb bû. Dema ku Rebbê Alem behsa Semûd negot Semûd kî ye, ev kur bû, Medyen kîjan bajar e? Teveka zanîbûn. Her wekî ku Rebbê Alemê tê bi mesela Ebrehe ku Eshabul Fîl çawa ku wan zanîbû her kesî ve eşkere bû. Ev meselê han jî li ber ku li wê di wê heremê de çêbûbûn evan însanê hanekê em bêjin teveka zanîbû. Îcar Rebbê Alemê negote ey muşrikê Mekkê va ez ji we re dibêjim eger hûn jî wiha bikin çawa ku min wa helak kir Ez ê we jî helak bikim. Tê carna hinek hene di xeberdana di gotina de ji te re bêjim ku em bêjin ferz kim yekî pereyekî xwaribin dibêje mêrê dibêje wela zemanekekî perem xwaribû min wilo wilo anî serê wî nekê. Nabêje mêrik ez ê bînime serê te jî. Yanî dibêje jê re, dibêje eger tu jî pereyê min bixwî, tu jî min bixapînî, çawa ew ê tiştî hate serê wî, ew ê were serê te jî. Yanî mexsed jî ev e. Îca teşbîh de xeta tune be, Rebbê alemê dibêje muşrikê Mekkê, bi kamê ez ji we re meselekî bêjim. Qewmê Semûd jî wiha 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 kir, Rebbê alemê wan helak kir. Hat bêje heke en newoke bêje eger hûn jî wiha bikin ez ê we jî helak bikim. Yanî ev xîtaba hanekê ne ji muşrikê Mekkê tenê re, heta roja qiyametê Kîjan însanê go ewan tevgerê go qewmê Semûd tevgeriya, muşrikê Mekkê tevgeriya go bike, yanî neyartiya Xweda û pêxemberê wî bike, dijminantiya Îslamê bike, bi Îslamê misliman re şer bike, ev xîtaba hanekê ji wan re ye jî. Êdî destpêkê de Rebbê Alemê bi heft tişta son dixwe, Seyd we şemsi we duhaha wel qemerî îza telaha wen neharî îza cellaha wel leylî îza yexşaha wes semai we ma benaha wel ardî we ma tahaha we nefsîn we ma sewwaha. Bi heft tişta Rebbê Alemê son dixwe. Son dixwe. Malûm e te dît di temamê zimana de jî ku însanek sond xwar, malûm e di dawiya sondê de lazim e tiştekî bêjê. Ku vêga ez ji we re bêjim wellahî, wellahî, wellahî. Ku ez bisekinim hûn ê bêjin vî çima sond xwar? Lazim e di dawiya sondê de ez tiştekî bêjim. Îca ew waw ku me gote we şemsî, ew waw Di zimanê erebî de tê gotin wawa qesemê. Yani mana wê uqsîmû ye, ez qesem dikim. Ez qesem dikim bi tavê. Wayê di weşê goga me jimart. Ez qesem dikim van teva lê belê em meyzin zimanê erebî de lazim e piştî qesemê cewabê cewaba wê were. Lê di vir de Rebbê alemê cewab tune ye. Yani cewab mehzûf e. Yani di vir de Yani her kes li gora xwe yani ew ê textîr bike. Yani li gora xwe. Ferz kim însanekî ku neqenciya wî çi ye, xirabiya wî çi ye, em bêjin weke bêje tu vê xirabiyê bikî ez ê vê bînime serê te. Lê belê yanî di alimê Îslamê Ji bo vê nakê yanî teqrîben ev cewaba han, ev bersiva han dane. Gotiye Rebê Alemê bi van tişta sond xwarî. Yanî gotiye ez sond dixwim van tişta piştî mirinê hûn ê sax bibin û hûn ê werne kişandin hîsabê. Însanê ku qencî kiriye ew ê qenciya xwe bibîne û însanê xerabî kiriye jî xerabiya xwe ew ê bibîne. Îdî tey di vir de cewab mehzûf e. Li carna tey cewab ne mehzûf e wisa em bêjin eşkere tê. Helbet ku em ê di vê ji te re bêjim ew kê de bêjin ku Rebbê Alemê bêje ji bo qewmê Semûd yanî Rebbê Alem bêje bi rastî yê nefsa xwe ji gunehan paqij kir ew serfiraz qed eflehe men zekkaha. Belê. Îdî di vê de cewaba ew kê va her heft ayetê ewil Rebbê alemê ez ji te re bêjim di wir de em bêjin yanî cewab mehzûf kiriye li gora zanîna însan ya ji gora ku alim bêjin hûn ê roja qiyametê hûn ê werine em bêjin saxkirin ew ê qiyametê piştî roja mehşerê ew ê hesabê were dîtin. Belê. Piştî vê vê malûmata hanekê înşallah em vêga dest bi tefsîra sûreyê xwe vê bikin. Estaizu billah. Weşşemsî weduhaha. Sond bi rojê û ronahiya wê. Lê wextê duhayê zemanê ku tav derdikeve ew ronayî û ew ewka wênekê jê re tê gotin duha. Yanî ew şewqdayîna wênekê, ew ronayiya rojê jê re tê gotin duha. Dema ku em bêjin ew mudetê ku tav derdikeve ji wî wê hingê pêştir. Her wekî tê zanîn selatu duha jî ji vir tê, navê wênekê ji vir tê ku însan tê malûm e selatu duha wî ji mejeke sunet e ku pêxemberê me aleyhîsselam kiriye û tewsiye kiriye. Hindikê wê du rik'et in, en zêdeyê wê jî ê ew 12 rik'et e. Ev nakê ji nimêjeke sunet e. Îca Rebbê Alemê bi rojê û bi ronahiya wenekê bi duhayê di vir de sond xwariye Rebbê Alemê. Malûm e eger Rebbê Alemê bi çiştina sond dixwe yanî ji bo muhîmiya. wî çiştî ye û her wiha Rabbê Alem vî sûrê han de her wekî yanî dibêje weke em nekê şahidê xaliqê xwe ne jî roj. Malum em nekê jî roj jî tav jî ayetek ji ayetê Xwedê ye ku xaliqê xwe nîşan dide. Çawa ku her kîtabek Her pirtûbek, pirtûkek nivîskarê xwe nîşan dide. Tê cara em kitabkî em dixwînin em bê yaw ev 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 nivîskarê vê çi însanekî alim bûye. Yan jî şerek şairê xwe nîşan dide çiqas însanekî zana ye. Her wiha ev nakê jî em bêjin yanî Rebbê alemê got ev tavahayî wisa em bêjin bi feyde û ji te re bêjim wisa heyretkêş, balkêş çêkiriye ev nekê jî em bêjin şahediya ku yanî Rebbê alemê çiqas quwet û qudreta wî nekê mezin e, mezinantiya Rebbê alemê nîşanî me dide. Û malûm e her wekî tê zanîn yanî ku Rebbê alemê dibêje Qur'ana Kerîm de Eş-şemsu wel-qemeru bi-husban wen-necmu weş-şeceru yescudan Roj û heyv li gora hîsabekî tev digerin, giya û dar diçin sicûdê. Yani ev mexlûqatê alemê tev ji Rebbê alemê çine sicûdê, ev nakê mexlûqê Rebbê alemê ne. Yek ji van jî got tav e. Eva çiqas milyar sal e em bêjin milyon sal e ev tavanekê heye ku her ro têhnê dide me û şewqê dide me û germê dide me. Ti carî êzingê vê tavê xilas nabin. Eger tav em bêjin agirê wê nekê li benda însaniyetê mabûna, eger behrê dinyayê tev bûna benzîn, Em bêjin darê dinyayê tev bûbûna êzing. Bi qasî çend hezar car erdê dinyayê bûbana komer, me nikarîbû em rojekî wê tavê em dadin, em bêjin em wê pêxin. Ji Rebbê Alemê ev tava haywa ewqas mukemmel û bêkêmasî em bêjin xulq kiriye, ev neke jî şehedebûna em bêjin mezinantiya Rebbê me ye ku ev tava hanekê Çêkiriya neke jî mucîzeke mezin e. Îdî Rebbê Alemê bi tavê son dixwe û di Qur'ana pîroz de jî gelî temaşevan hêja dema ku behsa em bêjin yanî ew kê dike ku Rebbê Alem behsa tavê dike peyvikê ku bi kar tîne Rebbê Alemê go yanî ew tav ji xwe şewqê dide. Lê behsa ku stêrka dike, mesela wê kelîmê bi kar nayîne. Ku ji ber ku tav şewqa wê nekê jê ye, lê bêje lê belê yanî heyv û van stêrkê dî şewqa wan nekê ne ji wan nekê. Ev nekê jî mucîzeke Quranê ye. Û di vir de jî her wekî tê zanîn wî zemanî de Însan hebûn evdîtiya tavê dikin, tavperest bûn, bêjin rojperest bûn. Rebbê alemê di vir de jî em bêjin wisa weke hinanîkî mesajkî dida wan kê ku ev tava hane kê yanî ne xaliq e, ne Rebb e, ne îlah e ew jî mexlûqê Rebbê alemê ye. Ayeta duwa de Rebbê alemê Estaizu billah Wel qemerî îza telaha bi heyvê Dema li pey rojê dertê. Malûm e heyv rojê rojê dişopîne. Yanî malûm e ev tela ev tela mana şopandin û mana xwendin jî tê. Te dî Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz sûreyê Kehf di ayeta 27 de dibêje Wetlu ma uhiye îleyh dibêje yanî Ew tiştê ku yanî hatiye daxistin, nazikirin li ser te, ew wênakê tîlawet bike, bixwîne yanî. Bi mana xwendin e. Îdî malûm e yanî xwendin û şopandin di vir de yanî her du eynî manê ne ev kelîma telayê. Di vir de Rebbê Alemê malûm e te dema ku însan dixwîne, te dî yek dixwîne însan li pey diçe. Yanî xwendinê li pey diçî. Tu wî tu wî dişopînî, taqîb dikî, ew jî tela ye. Yanî bi xwendinê. Îca di vir de tu dişopînî wî nakî di vir de. Îca tav jî, heyv jî tavê dişopîne. Malûm e yanî dema ku em bêjin yanî tav jî, heyv jî weke tavê wê dişopîne, ew jî weke wê nakî em bêjin ke new tev digere. Çawa jî mesela em bêjin yanî dema ku em bêjin. Heyv roja çardê çardê mehê teyid heyv jî dibe eyn weke tavê. Ew sa mezin û şewq û ronayî dide. Yanî di tavê dişopîne. Yanî Rabbê Alemê piştî ku em bêjin yanî ew tava ku şewqa wê diçe û dinya tarî dibe di pey de êdî heyv derdikeve meydanê ew weke ne weke tavê lê weke bêje me weke wê nake şevê em bêjin ew dike yanî ronahî dike. Îca Rabbê Alemê di vir de bi wê jî son dixe. Wenneharî îza cellaha Bi royê dema bi rojê ronî dibe. Yanî roj, malûmetê dema ku bi roj piştî şevê, yanî em bêjin yanî tarîtiya tarîtiya şevê radike û tavê bi tavê dibe ronayî Rebbê Alemê bi wê jî son dixwe. Welleylî îza yexşaha Bi şevê gava ku Tavê dinixumîne. Yanî piştî em bêjin ku dibe şev, yanî îca teyid malûm e şev dibe, tav winda dibe. Ev jî yanî mezinantiya Rebbê Alemê nîşan dide. Eger dinya tev were cem hevdu, bê tarîtiya şevê nikare bike ronayî. Yanî ronayî nikare bike şev. Yanî Rebbê Alemê her wekî em bêjin tu pel, rûpelê, kîtabkî, pirtûkî wisa biqulibînî şevê, rojê. Em bêjin em bêjin di mewsîma de weke çile û havînê, berfê û biharê. Yani Rabbê Alemê weke ewqas jê re hêsan e. Ti ti zehmetî jê re tune ye. Îca Rabbê Alemê bi van jî sond dixwe. Wessemâi we mâ benâhâ. Bi asîman û yê ku ew ava kiriye. Rabbê Alemê bi asîman û ê ku wî ava kiriye jî sond dixwe. Malûm e ev asîman jî ayetek ji ayetê Xwedê ye ku Rabbê Alemê ev asîmanê hayî bêsitûn ava kiriye. Em bê weke banek, banê xanîkî, weke qarçikê xanîkî em bêjin ava kiriye. Û ev semayê hanekî wisa muezzem ku ser serê me ava kiriye, bi hîkmet ava kiriye. Tê de wekî Rabbê Alemê Dibêje, dibêje hel tera mîn futûr, ka meyzêne tê ti qusûrkî, noqsankî tê bibînî, tu qusûr û noqsan di vî asîmanê hanekê de tune ye. Û em bêjin ev asîmanê hanekê her wekî banê xanîkî be û erd jî weke doşekekî be û em bêjin ev qas eşyayê dinyayê de jî Tev Rebbê Alemê xistine emrê însana de. Îca her wekî Rebbê Alemê tu di mala Rebbê Alemê de, di mala wî de tu dijî. Evan eşyayê han ku tev tu dibînî çavê de dibînî heta bi asîmana tevek jî em bêjin ê Rebbê te ne, wî dane te ne, wî dane te. Îdî tu di mala wî de Tu bi nîmetê wî nakî û tu nankortî û dijminantiya wî dikî ey însan. Yanî em bêjin tê di xeberdaneke tu bê dibê tu nanê kî dixwî û tu şûrê kî dihejînî. Tu nanê Xwedê dixwînî û tu şûrê dijminê Xwedê tu dihejînî. Ka bifikire ey însan tu çiqas nankor î. Seyîd Bîllah ayet dewam dike Wel ardî we ma tahaha bi erdê û yê ku ew raxistiye. Ev erd jî mîsalen weke doşekî wisa Rebbê alemê raxistiye ji însana re. Ev Rebbê ev erd ahanekê ku win serê win digerin ji te re bêjim win dijîn ji bo ji bo wisa musexer kiriye her tiştê we ji vê erd ahanekê em bêjin her tiştî we re derdixe Hûn ji vê erdê hûn dixwin vedixwin, ev asîman, ev erd tev ê Rebbê we ye. Yanî hûn hûn fedî nakin, hûn eyb nakin, digel vê jî hûn em bêjin nankortiya nîmetê Rebbê xwe dikin ey însan. We nefsî we ma sewwaha bi nefsê û bi yê ku şekil û dirûv dayê. Yanî ê ku ev şekilê han daye nefis di vir de mana însan e. Yanî malum nefis yanî însan ew însanê ku ji beden û ji ruh hatiye xuliqkirin ew însan jê re tê gotin nefis. Ê ku ev nefsa han çêkiriye, ev şeklê hanekê dayê de, ev fêhm û ev aqil û ev poz û ev dev û ev guh û ev ev malum e însan ku li ser xwe difikire yanî wê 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 vê vî senetê hay îlahî Însan şaş dimîne, heyretmayî dimîne eger bi çavê hikmetê însan binêre. Êgo ev însanê hanekê çêkiriye yanî hem sûreten hem sîreten. Ji her awayî yanî em bêjin em bêjin wisa hem hem tiştê ku em dibînin, tiştê ku em nabînin. Tiştê ku em nabînin çi ye? Ku em bêjin ew fikir û ew aqil ji te re bêjin ku qencî û başiyê ji hevdu veqetîne û ew fitreta xweş ku xistiye însana de. Malûm e her însan dema ku tê dinyayê bi misilmantî tê dinyayê, fitreta îslamê tê dinyayê. Peyre însan yanî wisa wehşî dibe, ji rê derdikeve. Lê belê Rebbê Alemê Leqed xeleqne l-însane fî ehsenî teqwîm Rebbê Alemê bi herî şeklê xweş û rind û baş însan xulq kiriye. Ji Rebbê Alem bêje sond be bi nefsê û bi yê ku şekil û dirûv dayê. Rebbê Alemê sond dixwe. Îdî înşallah di vê sohbeta ku were di dersa me were înşallah em ê meyzin Rebbê Alemê piştî ku ev sondê hanekê xwar ka wê Rebbê Alemê ji me re çi bêje, ew ê men'a me ji çi bike, emrê me bi çi bike, ew ê me bi çi şiyar bike. Malûm e piştî ku van her heft tiştê hanekê sond xwar meseleke muhîm heye. Înşallah em ê guh bidine wehya Rebbê xwe. Gelê temaşevan hêja guhdarên ezîz, em dîsa hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimîn di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.